Belê Êzdî ji siyaseta hikûmeta Iraqê ji bo vegerandina awareyan dilgiran. Vê mijarê em dê li gel endamê Parlamentoya Iraqê Doktor Macid Şengalî ji stûdyoya me Duhokê bigirin dest. Silav û rêz bo te Doktor Macid. Kek Macid Niha rojnameya Brîtanî The Guardian, yek ji mezintirîn rojnameyên cîhanî, navdartirîn rojnameyên cîhanî, ew dibêje li Şingalê aramî nîne, li Şingalê xizmetguzarî nînin, xelk naxwazê vegere. Yanê rojnameya Brîtanî vê rastiyê dizane, Wezareta Koç û Koçberan a Iraqê vê rastiyê nizane Doktor Macid. Dem baş kak Cemal bû te û bû hemî temejvanê Qenata Kurdistan 24. Bi rastî Wizareta Koç û Koçberana Iraqî vê rastiyê baş zanê bes meramê siyasî li dîv qerara wan jî heye û qerara Encûmanê Wezîranê Iraqî heye çaxê qerarê deden bi enû lazim e ew kempê Herêma Kurdistanê bên ezilkirin û her Aîlekê çar milyona bidenê tê heke vegere. Bi rastî çar milyon dê çi ket? Mesele jî ne çar milyon be tinê ye. Ewelen aramî nîye. Meseleyê îstiqrarî emnî nîye. Hikûmeta mehellî li Şingal nîye. Şûl nîye. Yanî mesele heke tu evro yekî bivêt vegerînê Şingal xelkê Şingalê bê. Lazim e muqewîmat hebin. Muqewîmatê berî emn û îstiqrar e. Muqewîmatê didwî haletî îqtîsadî ye û meaşî ye. Haletê sêyê lazim e ew hindek hêzî xaricî qanûn li Şingalê hine derkevin xaricî Şingal û lazim e tu şuxul bû van aîleyê di vegerê bînê. Evro te çar melyon danê tê. Vegereha wê derê çi şuxul heye? Şuxul evro li Kurdistanê li Hewlêr heye, li Silêmaniyê heye, li Duhokê heye, li qezayê hemî heye. Xelk bû şuxulê dike û êvarî vedigerê mala xwe. Evro çê Şingalê çi şuxul nîye? Kî dieyişêt ewê ratib heye. Xwe aîle hemî mûçe û ratib nîne ca bieyşinê Şingalê. Ev meseleke. Mesela duê jî bi rastî evro em bi heqîqet bêjin evro qewetek heye li Şingalê ew seyterê li muqederat û îrade û îdarey Şingal deket û bi rastî ew cihê metirsê ye. Yanî berî pênc deqîqan min teqrîrek li Kurdistan 50 gund teqrîben li Kurdistanê çol bûye ji ber PKK. Yanî neqleka dijî Şingalê ew ê vedigerê çol bike ji ber tirs metirsiya PKK û hebûna li wê derê şerekî dijî Tirkiye li ser PKK bike li Şingalê. Ev hemî muqewîmat heke nebin bi rastî xelkê Şingalê çi Êzidî bê, çi Bisilman bê, çi şiklî dî bê neşêt vegerê Şingalê. Belê kek Macid tu niha rastiyekî gelek giring te anî ziman. Yanî PKK di rewşa îro ya Şingalê de bi sedan zarokê Êzdî ê ku li Şingalê revandine. Yanî zarokên ku temenê wan ji 18 sala biçûktir, ji malbatê wan girtine û ew zarok revandine, kirine çekdar. Yanî di rastiyekî wisa de xelkê asayî ku li kampên Herêma Kurdistanê dije, Dê çawa vê rîskê, vê gefê ya ku li Şingalê heyî qebûl bike û vegere? Hikûmeta Iraqê jî vê rastiyê dîse dibêjim, gelo vê rastiyê nizane ku pkk li wir çi dike? Bi rastî yanî hikûmeta Iraqê piştî wî vêdîo hatî neşirkirin çaxê pkk çar pênc Kîçît wan eşaîrê erebe li wê derê birîn û nehêlayên vegerihê û qaîdekî eskerî yanî rûnihê texyîrekê bike li wê keçê te divê tu çî gel aîla xwe ya te divê te çî gel pkk mana wê bi rastî yanî mesele Iraq zor fêhm dike û baş jî fêhm dike bî enû pkk miseytir e çaxê qaîd Furqak û mesûlê Heşdî Şe'bî li gel hêzeke li Iraqê kirine mehzûr rûnihê. Ev yek. Bi rastî ew axiftina te gotî jî bi seda xelk çi keç û çi gencê kêmî 18 salî û sirê 18 salî çûne nêv hêzêt pkk û bi rastî jî em bêjin heqîqetê bû çi çûne. Ne hemî bû îman bi fikrê pkk heye. Hindek jî wed'ê îqtîsadî ye, pere devêt, mihtac e wî perey bû xwe. Bi rastî ev roheke Çi tensîqek hebe li nêv hikûmeta herêmê, hikûmeta Iraqê û xelk vegere ba ev hêzê dine şer'î derkevban û xelkê wê derê hindek şixul bi wan çêbûba yek neçû nêv pkk. Bes çi tensîq nîye îdareka Şingal be şêwekî diristî lê yek îtîfaqa zor giring hat kirin li nêva hikûmeta Bexda û Hewlêrê bes bedaxewa heta niha çi jê nehate tetbîq kirin. Ji 2500 xelkî elesas tetewû bikin 1500 jî ji wan 1500 a jî 500 tewzî kirine li ser. Dorûberên Mûsil. Mena wê bi rastî iltîzama hikûmeta Bexda bi tetbîqê wan îtîfaqê li gel Hewlêrê ji ber Şingalê nehate kirin bi çi şêwî? Kek Macid nuha Serokê Encumena Wezîran a Iraqê li gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêkeftin îmze kirin. Rewşa Şingalê yek ji xalên herî giring ê di rêkeftina di navbeyna Birêz Mesrûr Barzanî li gel Birêz Mihemed Şîa Sûdanî bû. Rêkeftina Şingalê heye ku Neteweyî Yekgirtî garantorê wê rêkeftinê ye, çavdêrê wê rêkeftinê heta îro gav di wir de nehatiye avêtin. Yanî bê ku ew gav bê avêtin fişar li ser Kurdên Êzdî çend rast e gelo? Yanî kak Cemal bi rastî rêkeftina Şingal yek ji wan xalê reîsî bû ê ser wêkê hikûmeta Mihemed Şiya Sûdanî hate pêkanîn û hate pesendkirin li nêv perlemanê Iraqê. Tîfaqeke siyasî hat kirin yek ji xalê giring ew xalê rêkeftina Şingal û bê cihbecihkirin. Bi rastî Heqîqetê bêjim te, rast e Mihemed Şîa Sûdanî zor xetewata deket bes li ser erdê nîye, li ser wereq heye, lên bi rastî li nêv Şingalê min gote te hêzêt pkk ew hêzêt li ser dîfakto li ser erd il waqe seyterê li ser Şingal dikin ew layanê Heşdî Şebî ewê de ewê de'm û Layin, wekû gotî layinger û piştevanê pkk ne li wê derê û em hemî jî zanin evro mana pkk li wê derê bi de'mî hinek fesaîlî siyasî û fesaîlî heşdî ne li wê derê, lên bi rastî foca heştî ewa bi fikr û bi eydiyolojî tabi'î pkk hêzeka Heşdî Şe'bî ye û mûçe û ratibê xwe ji Heşdî Şe'bî stenimînê, bes bedaxewa hemî qiyada wan û hemû emamirê wan li xaricî hidûdî te tê, li xaricî sinûrê tê, li pkk û li qesede de tê. Belê. Spasiya te dikim Doktor Macid Şingalî endamê Parlamentoya Iraqê ji Dihokê li gel me.